Dengê Şengalê. Dengê Şengalê. Belên guhdarên Dengê Radyoya Gel. Hûn bi xêr hatine Dengê Şengalê. Em bernameyê nêvanê xwe hevserokê Belediyeya Xanesorê Ziyad Xelef em spas. Spas savî xêremdar bî. Em jî bi xêrhatina bernameyê gel dikin. Em jî destxweşiyê li we dikin ku hûn vê zehmetê dikêşin 24 saetê xwe derbas dikin vê xizmeta gel re. Em xêrhatina we jî dikin em jî ser çav ser ser. Spas dikin heval Ziyad. Belê heval Ziyad wekî hûn jî dizanin pêvajoyekî têrê tîjî ye. Ji bona vî jî em ê rojevê me de destpêkê ev her du hevalên rojnevanî ku rojava şehîd ketin êrîşê ku ser wan taybet rojnevanan hedef girtina wan eynî vî demê de jî yê Şengalê jî hedef hatûn girtin wekî hûn dizanin. Bi vî ve girêdayî sala nû hûn ê salekî çawa derbas bikin hûn dizanin bi wekî belediye projeyê we wan çi ye min nêrînê we sevan esasa bigirin. Em yekem bi pirsa xwe hedefên ku ser rojnevanan tê kirin ji bo navî nêrînê we çi ye em derheqê vî de nêrînê we bigirin. Belê. Rast e. Bi rastî jî em dîsa em bêjin ser serî de ser xatina we dikin ku vê xizmetê vê ya wê. Em serî de em wan şehîda bîr tînin ku van rojnamevanên ku hatîne hedefgirtin, hatîne asta şehadetê em bîr tînin, em bêjin serê malbatê wan sax be, cihê wan nîşela bihuşt be. Rast e ev çend sal e ku heta niha jî ev dewleta Tirk ku Dikeve pê van aliyê rojnamevana de ku beriya salekê li aliyê Silêmaniyê rast e ku dîsa hevalê me yê rojnamevan hatin hedefgirtin gihane asta şehadetê piştî wê salekê li aliyê Şingalê jî dîsa hatin wesayîtek dijim a Ragihandina Çira TV hate hedefgirtin li wê wesa wesayîtê jî ez dibêjim şofêrê ê Çira TV hate hedefgirtin hak heste heştê hevalê Miral û piştî wê jî gihişte van herdu hevalê me dîtir ê aliyê Rojava. Bi rastî jî miselan ev 75 ferman jî hatin ser gelê ser civaka me de ser gelê Êzidî de gelê Kurd de yanî hemû ji pêşdeçûna avî gelê ye çi dema dijmin dît ev civak ev gel dixwaze pêş de çi yanî hedefa xwe armanca xwe şol û kar û emelê xwe pêş de bide bibîne pêşiya xwe veke wê demê dijmin astengiyê çêdike. Fermana tîne serê vê civakê heta bes karibe meselen pêşiya vê civakê bigire jî. Bi rastî jî meselen em bêjin hevalê me yê rojnamevan dixwazin vê derd û kulê vê civakê vê Bikîne alemekê dinyayekê ku bibîne çi qirkirin, çi ferman, çi neheqî di vê civakê de bêya têkirin, dixwazin bine şirovekirin, bi vê dinyayê bine xweyakirin. Wê demê jî dijminê me ku dewleta Tirk e û xêr dewleta Tirk e hevkar dibêjîne dîm asteng ku ketine pêşiya hevalê me de û ketine pêşiya vê civakê de. Dîm herdem xwestîne vê civakê tune bikin dîm çi planê xwe çi bi êrîşê xwe bi her demî jî bi her tiştî jî xwestîne dîm vê civakê vî gelî di rêya evan tiştên wiha de hovane de dixwazin dîm vê civakê bidine sekinandin. Yanî em bêjin 74 ferman bi serê vê civakê de hatîne heta roja îro jî vê civakê her dîm li ber xwe daye. Yanî çend ferman jî hatîne her bersiva wê fermanê dane jî. Yanî bi rêya vî zimanî vî zimanê kurdî ku ev li kê derê bibîne kilîmeke kurdî jî hebe li wê derê jî dîm asteng pêşî de girtîne û dîm her tim. Êrîş danîne ser, hertim nexwestîne hedefa wan pêk were. Lê hema em ji miletê xwe, ji gelê xwe hêvîne ku ti cara bi van planê qirêj, bi van êrîşan ku bi ser vê civakê de tên, bi ser van hevalê me yê rojnamevane ve tên, bi çi awa jî tên, ti cara gavê paş de nabijîn, her tim li pêşiyê bin, her tim serî hildin ku tola wan van hevalê me şehîd hildin. Ti cara serê dijminê me bilind nebe li hemberî me. Ku dîn bersiva me hadir ba li hemberî wan karibin bersiva wan bidin. Belê. Heval Ziyad wekî hûn jî hevserokî Yaxane Sûrê ev sala nû de ji bo projeyê we ji bo sala nû hûn ê Xane Sûrê de çi guhartin ve guhartin çêkin we pîlansaziyekî çawa dayînî ji bo sala 2024 we tiştê ku mayî kêm mayî hûn ji bo gel hûn tiştê ku vî sala nû de fikrî we çi ye hûn ê çi guhartina çi bikin em vî milê de fikrî we jî bigirin. Rastî jî yanî me ev sala çûyî me hate hatî meselen me karî li gor taqeta xwe li gor hêza xwe me ji vî miletî re vê civakê re me tesîr nekir. Him di aliyê kar û xebat de him li kariyê aliyê harîkariyê de di her astî de me me kar û xebat da meşandin li vê sala 2024 de. Me her tişt yanî tiştê ji destê me ku weke belediyê şaredariya şaredariya Xanasorê me pêk anî bi rastî jî çim jê ji aliyên şara ew çêkirinê ve ji aliyê avê ve ji aliyê kehrebê ve ji aliyê xizmetguzarî ve her tiştî yanî me xwe da ber tiştê kir di ser milê me de me xwe da ber me ji vî miletî re da meşandin bi rastî jî ez dibêjim ti kêmasî li aliyê xebata me de nehate yanî kêmasî nehate xuyakirin. Lê vê sala pêşiya me jî de em me li ber e ku em karibin aliyê Xanesorê û ji derveyî Xanesorê jî çi aliyê Şingal giştî jî em karibin di aliyê jiyanê de wek paqijiyê, wek dara û çandinê, wek aliyê kehrebê, aliyê avê yanî em karibin me em karin me bijin em tiştê me kirî jî em bêjin kêm e em karibin sê hewqasî dî jî em karibin ji gelê xwe re ji miletê xwe re bikin. Lê bes hêviya me ji miletê me heye miletê me jî me re harîkar be ku em karibin vê şingalê bigine şingaleka nemûne yanî şingaleka azad şingaleka jiyan ku tê de karibe bê meşandin. Lê heka miletê me em me re harîkar be em ê çendî xizmetê bikin em ê karibin di hewqasî dî jî xizmetê ji miletê xwe re bikin. Lê hema aliyê van cîhatên siyasî û aliyê em bêjin dewleta Tirk, aliyê PDK'ê çend cara rêk li aliyê Şingalê hatin girtin çi aliyê kar û emal ê avakirina Şingalê em bêjin hat pêşî hatiye astengkirin. Gelek caran me xwestiye em karin em bêjin li aliyê Şingalê em proje bin dest pê bikin, aliyê xerabûyî em karibin em miletê xwe pê re ava bikin. Em bêjin aliyê şara ew xerabûnê kahrebê avê em karibin ji miletê xwe re çixkê ew kin. Yanî ev 10 sal e heta niha jî yanî êl Şingalê de ku em bêjin xizmet kirî û û misada vî miletê kirî û vê civakê kirî ku heta niha milet karî li vir de jiyan bike bi xêra Xwedê û vê belediyê vê şaredariyê Şingalê. Yanî ev 10 salê xwe çêbûn çi belediye dî li vir de nebû ku em bêjin pa aliyê paqijiyê li Şingalê de bike ji bilî şaredariya a gel a rêveberiya xwe ser Şingalê. Ev 10 salê xwe çêbûn û xizmetê li tevayê Şingalê hemû dike. Him aliyê kahrebê, him aliyê avê li hemû aliya de misada vî miletê kiriye bi rastî jî. Milet jî gele jê em bêjin em me re harîkar e lê ne hemû jî. Em ji ber ku aliyê siyasî, aliyê em bêjin dewleta Tirk, aliyê PDK'ê. Tidexeliya xwe li aliyê hinek ji aliyê miletê me tidexel dikin nahêlin miletê me me re teawun be. Lê me hêvî ji miletê xwe heye, ji gelê xwe heye ku em karibin me re teawun bibin, em karibin vê şingala xwe ku 2014 hemû aliyên DAIŞ'ê hovana ketiye Şingal de hemû xera kirî, keç û jinkê ve keç û jinê me birîn îxtisab kirîn da ku û bavê me kuştîn, zarokê me kuştîn. Em karibin wê jiyana berî 2014 vegerin em bikin şingaleke azad, şingaleke xweser. Em karibin em hev re vê şingalê ava bikin. Em bijin hêdî bes e meselen ev çend sala nehê cotmehê dewleta Tirk û û Bexdayê û em bijin Erbil rêkeftina Hewlêr û Bexda ev çend sala nehê cotmehê ser me de meşandin. Çi him aliyê eskerî û çi him aliyê siyasî û aliyê şerê taybet ser me de meşandin lê hima gel rabû ser xwe bersiva wî de. Çend cara hatin dixwestin Asayişa Êzîdxan, Asayişa Êzîdxan jî her zarokê dî gelî bûn. Her zarokê vê Şingalê bûn. Parastina vê Şingalê dikirin 2014 heta niha jî çim him ye beşê him ye ceşê Asayişa Êzîdxan dijin parastina vî gelî kir, vê civakê kir ji her tiştî parast. Dixwest tune bikin lê hema bers him sazî û dezgeha him meclisa xweser him padê her însan jî het keta hereketê de. Him meşa him çalakiya her însan her tiştî jî ketin pêşiya dijmin de nehêlan ticara dijmin vê civakê carek dî tê bibe. Belê heval Ziyad ez xwazim re pirsekî we bikim. 2024 êrîş ne normal ser Şengalê çêbû. Ê vira da madî manevî zarar pir dît. Yanî vira da wekî belediye we madî manevî we çawa destekekî we çawa da meşandinê ser vî gelê. Yanî ez dixwazim ji ber zarariyekî pir çêbû ser vir. Ji bona wî jî em hinek derheqî vî da we çi kir, vira da nîrînê we çi bû, we çi destek da em dixwazin nîrînê we bikin. Rasta pirsa te saet xweş pirsa te cihê xwe de bû. Rasta mesela Vê 2024 me gelek kir mesela em bêjin me çend jî kiriye hî me me çi nekiriye ji gelê xwe re me kiriye me çi me ji derve Şingalê me çi nekiriye me ji aliyê miletê xwe Şingalê re kiriye aliyê miletê Şingalê jî em bêjin ne Êzidî tunî ne him Şîa ne him Sinna ne him Mesîhî ne Eqeliyet li vir de li cihê xwe dikirin. Ma ji her însanî re kiriye li axirê li axa Şingalê de. Ma li gelek gunda li bijim 14 belediyê me Şingalê de hene. Di navçeyê Şingalê de 14 belediyê me hene. Di her belediyê de paqij aliyê paqijî heye, aliyê avê heye. Him Me carî him ava a giştî jî me berdaye, me jê re ser sekinî sîba me jê re kolaye me a berdaye û ji dervê wî jî ti cara a milet tengavî aviyê jî avê jî bûye me bi tankiya jî av li xizmeta vî miletî de me wezaandiye û him aliyê kahrebê jî ti cara me nehêlaye miletê me di tariyê de bimîne me muwelid 24 saeta li xizmeta vî miletî de me daye şixulandin bê beramber jî. û di her însa her tiştî de jî ma misada miletî miletî xwe kiriye him di aliyê şaraa û çêkirinê de di aliyê avakirinê de milet va digeriya malê xwe ji başûr va digeriya malê xwe me jî wek bele wek şaredariya Şingalê bi endamê xwe ve min çûn me mala wan şoşt me av jê re dibir me mala wan dadanî yani du roj sê roj di xizmeta wê malê de me Me xizmeta wê malê dikir. Him di aliyê avê de, him di aliyê kahrebê de, him di aliyê paqijiyê de. Heta ew mal bi cî nedibû. Me kahreba wan ji wê malê jî me dirist dikirin û ji ber wê malê min hatin ser erkê xwe. Yanî yê ku vî êrîşê de yê taybet hatin hedefgirtin jî sivîl bûn. Ê malê wan ziyanê de zarokê wan şehîd ketin, şeşî beşî şehîd ketin. Derheqê vî de alîkariya we çi bû yanî we çi destek da? Xwedê em bijin rasta hatin şehîd bûn hatin asta şehadetê em sersaxê ji malbatê wan jê re dixwazin. Lê em wek şaredariyê dema ew êrîş çêbûyîn. Em wek ji 2015 de heta roja îro jî em wek aliyê şaredariya Şingalê jî em bi her êşî re em hazir in. Him em heke em bijin bi bi silahê xwe em nebin jî lê hima em bi bi wicûdê xwe em di hemberî her êrişî de em hazir in. Him li aliyê xizmetê de him li aliyê harîkariyê de jî em bi miletê xwe re heta niha jî em sekinîne. Got em nikaribin jî em bersiva însa a êrîşa jî bidin jî lê hima li bi hebûna xwe me bersiva her êrişî jî da. Em me ti cara malbatê xwe ew malbatê me ku di wê êrîşê de mayn û ew êrîş hatiye ser ku zarokê wan ku hevalê me jî bûn ku hatin asta şehadetê ma me nehêla em bi tenê bimînin. Em bijin bi rojana em di bi wan veman. Him li aliyê paqijiyê, him li aliyê harîkariyê, him bi aliyê hêzê bi her tiştî jî em bi wan re hazir bûn. Belê. Niha êrişekî tundî dîsa wekî Rojava were serê Şengalê. Hazirtî we vî milê de astekî hazirtî we heye gelo? Erê rast e. Ma em bêjin ma heftî ma bêjin kir civaka Êzidî me 74 ferman dîtîne heta niha jî. Em zarokê 74 fermanan e. Lê dema ku em bêjin me bab û kalê me 74 ferman dîtibin lê em zarokê wan bab û kalan e. Em me cir'eta xwe girtiye. Em ti cara jê fermana netirsene û natirsin jî. Em ê karibin bersivê bidin. Lê hema hebûna me di Şingalê de pêşiya pêşiya her her fermanê tê girtin. Eger ku em em di Şingalê de xwedî derkevin, ku em ê Şingalê jiyan bikin. Eger em destê xwe bê destê rêveberiya xweser re ku em em bêjin rêveberiya xweser em rêveberiya xweser in. Em hêzên xwe ya eskerî wek asayişê wek YBŞê wek YCŞê ku em em piştgiriyê li wan bikin em ê karibin bersiva her fermanê bigirin. Lê heger em bêjin em xwe cidayî rêveberiya xweser bibînin lo yan asayişa Êzidxan ya YBŞê ya YCŞê bigirin em ê di her fermanê de fermanê hatîn ser me jî lê em bêjin hewqasî dî jî mabin ser me. Lê heger em xwedî li asayişê û YBŞê û YCŞê derkevin em wan bibînin hêza xwe, qeweta xwe, em bibînin pişta xwe, xwîna xwe, beşekî ji xwîna xwe ji janê xwe lê hingê pêşiya her fermanê tê girtin. Ew YBŞ û YCŞ û asayişa Êzidxan di piştî fermanê heta roja îro jî em bêjin bi hezara aliyên çi gelek plan li ser Şingalê hatine meşandin û asayişa Êzidxan, YBŞê, YCŞê, Rêveberiya Xweser bersiva her her siyasetê û her her planê jî da û nehêla ti cara planê wan bi hev pêk werin. Lê heger dema em bêjin wijdanê deynê xwe deştê xwe deynê ser wijdanê xwe em bêjin însanekî ku niha li dinyayê de hadir be kariba vê civakê biparêze asayişa Êzidxan û YBŞ û YCŞê ne. Ji ber ew zarokê Şingalê ne. Ji 2015 de heta roja îro jî di her nexweşî de di her êrişê de wan ciyê xwe girtiye û ti cara ciyê xwe bernedaye. Wan bersiva her însanî daye û her êrişê daye. Em bêjin hingê nehê Cûnmehê hatiye heta roja îro jî di dewleta Iraqê de PDK, Tirkiye her însanî jî xwest tu dexelî vê Şingalê ba wan bersiva her însanî da û her însan şiyar kir ku em xwediyê vê Şingalê ne. Em eskerê vê Şingalê ne. Hekem bêjin me 74 ferman dîtin me her tişt derbas kir. 74 ferman me dîtin, me zehmetî dît, me qetil'am dît, me iqtisab dît, me her tişt dît. Lê hema em niha em dijî her însanî ne ku li ser aliyê civaka Êzidî de bê. Me hêza xwe heye. Me YBŞ heye, me YCŞ heye, me SHŞ Êzidxan heye ku bersiva her fermanê bide. Di ruxmî wê fermanê de kare bersiva her fermanê jî bide. Nehêla ti cara ev civaka Êzidî di nexweşiyê de, di qetil'amê de bimîne. Yanî hêza vê bi rastî jî hêzek li Şingalê de heye, qewetek li Şingalê de heye. Hemû zarokê vî gelî ne, zarokê di vê Şingalê ne. Ji 2015 heta roja îro jî him. Li berxwedanê de mana, di zehmetiyê de mana, di êrîşê de mana. Bi hezarên cara dewleta Tirk êrîşî ser vê qewetê me kiriye û ti cara qewetê me bi paş de venegeriye her tim di ber xwe maye û her tim bersiva vê dagirkeriyê daye jî. Ti cara paş ve venegere jî inşallah. Em hêvî ji gelê xwe hene, ji civaka xwe hene ku bi mil bi mil vê demê pêşiya me ku siyasetek nuha têye meşandin dixwazin vî şerê nuha derbasî axa Iraqê bikin. Dema derbasî Iraqê jî bû wê ekîd wê derbasî aliyê Şingalê jî bibe. Ji ber hinek cîhatên siyasî aliyên PDK aliyên Iraqê aliyên dewleta Tirk dixwazin dera ewla Şingale li Iraqê de dixwazin her nexweşî her êrîşê bikeve aliyê vê aliyê Şingalê de ji ber ku li aliyê Şingalê li Iraqê de yekemîn dera dera amin li Iraqê de li ser astê Iraqê ji ber ku qewata wê hêza wê piştgiriya wê ew bi xwe ye. Yanî zarokên wê ne zarokê bi xwe bi xwe xwe bi rêve dibin xwe qewetê wê eskerê wê rêveberiyê wê him aliyê siyasî him aliyê eskerî him aliyê her her alî jî aliyên zarokê Şingalê bi xwe ne keç û xortên Şingalê ne Şingalê bi rêve dibin. Ji her pêşiya her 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 siyasetê jî û her êrîşê jî digirin ku nehilin civak di tengaviyê de bimîne û civak jî di her çin gelek dera jî gelek însanin dûrî me jî ne lê her bi bi xêra Xwedê û vê qewetê vê hêzê Di malê xwe de em bêjin dinivin, bi rehetî dirazên jiyan dikin. Em ji pirs dikin dibêjin heger ev asayişa Êzdixan û ya beşa û ya ceşa nebe hebê niha li Şingalê de jiyan temametî jiyan nebûba. Ji ber bi her alî jî de em bêjin dewleta Tirk li vê derê hadir nîne, PDK li vê hadir nîne lê bes Dewleta Iraqê jî ne gelekê tikêmî wan her du însan e û her du aliyê siyasî ye jî. Ew jî girêdayî wan e. Belê heval ziyade dixwazim we re dîsa pirsekî bikim. YBŞ û taybet gelên Êzîdî ev hêzê ku derê digirin yanî ev bingeha hêza wan çi ye ev yekîtiya wan wisa xurt dike taybet veger çêdibe yanî xwe bawer in ev bingeha vî hêzê kê ye yanî çi ye? Dixwazim fêr bibim. Saet xweş ev pirseka di cihê xwe de bû pirseka bi rastî gelekê baş bû. Rast e li 2004 êrîş ji aliyê DAIŞ ve hate ser Şingalê. Li vê derê PDK û jêşê Iraqê hebû. Li wê demê 2004 her du ji vê derê sehebîn. Gelê civaka Êzidî gelê Êzidî li nav Fermanekê de hêlan, di destê DAIŞ de hêlan. DAIŞ êrîş kir. Ev gelê Şingalê kete vî çayê Şingalê de. Ti însan li dora xwe nedît. Ew hevalên ew şeş heval bûn ez bêjim ji çayên azad hatin xwe gihandin Şingalê. Hatin parastina vî gelê kirin, ev gelê xelas kirin, hata ji destê van vê fermanê pêşiya wan girtin. Wê serdemê piştî wê wê wekê piştî derî ji hêre vekirîn û ev zarok keç û dak û xwişk û birayên me ji vê ji vê nexweşiyê ji tîna ji birçiya ji mirinê her tiştî xelas kirin. Ew şervanên azadiyê bûn hatin xelas kirin. Em bi rast em bi kima me got şervanên azadiyê hatin pêşiya vê vî gelî vekirin û ev gelî ji qetlîamê ji êrîşa ji destê vî DAIŞ'ê hov derbas kirin. Piştî wê di vir de bi fikrê serokatî Şingalê xwe rêxistin kir. Wê dema serokatî gotî şervanên azadiyê bigihin Şingalê Şingal li fermanekê de derbas dibe. Wê dema hatîn wê dem piştî wê demê jî ji miletê me civaka xwe ji ji me ji xwe fêm kir ku xweyên wê ku li xwedî derkeva li wê xwedî derkeva ji fermana xelas ka fikrê Serok Apo bû. Ji wê serdemê heta roja îro jî bi xêra Xwedê û fikrê Serok Apo civaka me him li aliyê fikir, li aliyê eşkerî, li aliyê her tiştî jî re xwe bi fikrê serokatî gihande vî astî ku nehêla li pêşiya her fermanê jî gir nehêla fermaneke dî bê ser vî civakî. Yanî ne fikrê serokatî be û ne bi hêza wî be hebê niha bi heta niha jî bi fermana derbas bibana ferman ser me xelas nebibana. Ev êrişê têne ser me jî em bêjin 99% bi ji ber vî fikrî têne ser serê me. Çima ev fikir em ji fermanê xelas kirin. Dinya bi me da fêmkirin. Rastî bi me da xuya kirin. Her tim ferman li ser me ye jî. Her tim êrîş hene. Lê hema me vê civakê em bêjin me xwe nas kir. Me xwe dît. Me hêza xwe girt. Me siyaseta xwe qewî kir. Me her tiştî de xwe dît. Bi çi dibû ew jî bi fikrê Serok Apo bû. Lê hema ji ber wî fikrî her tim li ser me êrîş hene. Li ser me plan hene. Lê hema her tim bersiva wan jî heye. Belê heval Ziyad peyvek nava me gelê me Êzîdî de heye dibêje em serê xwe didin sira xwe nadin. Milet Êzîdî jî wilo ye yanî dema hez kirin bizan bi heqîqeta Êzîdîtî de jiyan kirin gelê Êzîdî jî bi vî fikrê ne yanî dibêje niha jî dibê dibê eger ku serê me biçe em sira xwe nadin em bi vî fikrê ne. Wilo jî tê gotin qebûl kirine yanî. Rast e. Mesela em bêjin bi em bêjin bi 74 ferman hatîne bi wê sirrê ye. Mesela di berî em bêjin 100 salî Êzidî hemû bi piranî bi ji aliyê Bakurê Kurdistanê hatîne. Wê serdemî hemû ji ji ber êrîşên Tirkiya û êrîşên Osmaniya ji wê ji wê wextî heta roja îro jî Êzidî hemû hatin li vî çayê Şingalê derketin ji ber fermanê wan. Yanî her tiştî xwe dan jî li ser re xwe nedan. Rast e. Bi di fermanê jî de her tişt yanî malê xwe dan, her tiştê xwe dan lê ser re xwe nedan. Niha sirra em bêjin sirra miletê Êzidî hebûna miletê Êzidî çayê Şingalê ye. Ev kevrê çayê Şingalê ye. Yani heger em bêjin em di deşta Mûsilê vana hebê di fermanê de însanek me nikarîba em vê berxwedanê bikin. Lê hema tu bi berdî wê Yani herî dawî wekî beledî projeyê wê nû sala 2025 çi ye? Em mirada dixwazin projeye fêhm bikin. Di vê sala a pêşema ku em tên em derbasî 2025 dibin. Em wek belediya Şingalê em dixwazin vê Şingalê ev çend sala çend dijmin çend cara hat êrîş kir lê di aliyê xwezayê de di aliyê em bêjin paqijiyê de di aliyê avakirinê de her tişt gelek da em bêjin xerakirin. Em dixwazin me ji gelê xwe jî re got em karibin vê sala 2025 eval pêşiya me de tê di aliyê him aliyê avakirinê de û dim aliyê çandinê de aliyê dara de him di aliyê karebê de him di aliyê Avakirina a Şingalê ku em karibin pêk re Şingalekê ava bikin me xwestiye em va projeyê me hene. Em vê sala pêşiya me de lê hema hege em miletê me ji derveyî Şingalê em dixwazin banga me ji wan re heye ku karibin vegerin ser axa xwe ser cî û warê xwe wetenê xwe em karibin pêk re em vê Şingalê Şingaleke a xweser ava bikin. Lê hema heke sed em bêjin bi hezar sa hezarên sala miletê me ji derve koçber be him li aliyê Ewropa ba him li aliyê Başûr ba li kê derê jî ba lê heke em bêjin bi nivistina wan zêr û mal be jî bêfêde ye. Jiyana însan li ser axa însan e. Heke miletê me diçû kê derê jî mir jî her wê îne ser vê axa Şingalê vê şêrê. Lê ma dema tu bimirî bê tu kî der erdê te ba tu li derê jiyana xwe meşînî. Çend sala bêjin bi alê aliyê bav û bapîrê me jî ji me re nekirin. Lê hemeka me ji xwe re nekir, zarokê xwe jî re nakin. Ev çend salan bijin bi hezarên sala jî bav û bapîrê me jî him jiyana xwe demkî da dimeşandin. Ê nayê em demkî bidin meşandin. Kem bijin em bidin meşandin bi hezara zarok hene. Lazim em hesabê wan zaroka bikin. Em jiyaneke wan zaroka li ser axa Şingalê bidin avakirin. Heke em jiyaneke wan zaroka nedin avakirin, ew zarok jî wê bibine zarokên 75 fermana wê him li bin arîş êrîşa û him li fermana demînin. Lazim em bibin yek, em vê axê biparêzin. Ev axa ku çend sala ma li ser jiyan kiriye. Ma dak û bav û kalê ma li ser vê axê mana em Em bêjin em berhemê wan dak û baban e. Lê hema wan wî serdemî dak û babên me nekarî em bêjin weke nuha di hêzê xwe wek aliyê wek ya beşê wek ya ceşê wek asayîşa Êzidxan nikarî ava bide avakirin. Nikarî wek şaredariyeke Şingalê ku bi navê Êzidiya bête avakirin di Şingalê de bide avakirin. Lê nuha her tiştê Êzidiya heye. Qewatê Êzidiya heye. Siyaseta siyasetmedarê Êzidiya hene. Belediyên Êzidiya hene. Aliyê wan siyasî hene. Her tişt her tiştê Êzidiya li vê derê hino hazir e. Lê heke miletê me vegere û pişta xwe bide pişta vê xweseriya Şingalê van hêzên eşkerî em ne li xema çi însanî ne. Lê me hêvî ji gelê xwe heye, ji civaka xwe heye. Got destê xwe bikin destê yek û vegerin şingala xwe. Şingaleke xwe xweser û serfiraz ava kin. Belê heval Ziyad, em gihîştin daviya bernama xwe. Ji bo dengê gel hûn tiştekî bêjin guhdarê me ne. Em dikarin wê guhdar bikin. Em jî ji gelê xwe, ji miletê xwe, ji civaka xwe hêvî ne. Got ev niha li ser aliyê Rojava şer û êrîş hene. Lê heke em bêjin 2014 em derbasî aliyê Rojava bûn, milê Rojava bi erebê xwe, bi zarokê xwe, bi her tiştê xwe hatin pêşiya me û dayikê me, xwişkê me, zarokê me di vê derê li erebê xwe siwar kirin, birin malê xwe, nivandin, xwarin kirin, şîv kirin, cî kirin, bi her her tiştî re bi aliyê xwe, bi xwîna xwe, bi her tiştî re bi milet civaka me re harîkar bû. Em jî ji gelê xwe, ji miletê xwe hêvî ne ku rabin ser xwe û pêk re milê xwe bidin milê aliyê Rojava. Ew jî banga xwe li vê dinyayê bikin, li vê dewletên diwelidî bikin ku karibin rabin ser xwe vê van êrîşa, van plana di ser aliyê Rojava bidin sekinandin. Lê heger nehatin sekinandin em ranabin ser xwe me piştgiriya Rojava nekir sibe dora me jî ka. Em û Rojava cînerê yek in. Em di sinûrên nêve me û Rojava de nînin. Em yek in, lazim em rabin em piştgiriya miletê xwe yê Rojava bikin û em jî bang li miletê xwe dikin ku bi her alî jî û bi her madî jî û bi her qewetî jî û bi her hezkirinê jî û bi her tiştî jî rabin ser xwe pişta xwe bidin pişta rêveberiya xwe ser pişta xwe bidin pişta hêza xwe asayîşa Êzîdxan ya beşê.